ji Diktor Samî Etrûşî endamê berê Parlemanê Iraqê bipirsim li stûdiyê mêvanê min e. Diktor Samî tu gelek bi xêr hatiye Kurdistanê. Zor spas her hebî. Diyar e hewa jî bi hûrgulî dîvdaçûna vê raportê kiriye hewa xandiye. Boçî Iraq li pêşiya hilweşandinê ye? Belê li pêşiyê silav û rêz bo te û bo bînerên Kurdistan 24 û spas bo vê derfetê. Bêguman Iraq metirsiyeka here mezin de ye bo metirsî li çend bara de ye. Şên bêjme te sê barê serekî ne Iraqê dêxte metirsiyê. Êk û amaje pê kir mewzûê bûna DAIŞ'ê serhildana DAIŞ ser nîcareka dî çimku em zanîn Sûriya feraxeka emniya lê peyda bûy û her ew kesên çekdar ev rikeyet hatîn hukmê Sûriyeyê dikin wate derfetê hey bû DAIŞ careka dî bi zivrî teve. Ev e metirsî here mezin e li ser Iraqê. Bijîn xala duwê metirsî li ser Iraqê ev e eger Amerîka yan Îsraîl taban bi îtîbar helîfê Amerîka ye li menteqê hicûmekê bikete ser Îranê. Ew metirsîdar e taban Iraq jî dikevte zimnî mihwerî de zerbek îhtîmale vê bikevîtin. Metirsiya CA ya here mezin ku nûke hikûmeta Iraqê li ser şûl diketin rastî ew e mewzûê lêdana Iraqê ye. Eger zerbeka Amerîkî bîtin yan jî zerbeka Îsraîlî ku heke ya miteweqe bîtin bara bitereke teweqa Amerîkî dikin bo hindek fesaîlê Heşda Şe'bî li nav Iraqê de. Ez dibêjim ev e metirsîdareka geleka mezin e bo Iraqê ew welê diketin ku hikûmeta Iraqê bikevîte ber pirsariyetiyekê. Tu berhevî Dest ji va fesaîla ber dey yan tu ji dê dîfaê jê kê. Eke te dîfa jê kir bêguman zarbe dê fi Iraqê jî kevîtin. Wate ev sê metirsiyê here mazinê ser Iraqê heyîn. Iraq ka dê çend şêtin xwe vê bide te paş. Êk ya DAIŞ taban diyar e ku herekê dîplomasî yan bêjin karê dîplomasî here mazin berêz Sûdanî dest pê kiriye her weza berêz Fuad Hisên wekû wezîrê xariciyê ku çendîn seredanê dikirin vê demê Kurd de piştî rûxandina rejîma bêjin Beşar Esedî bi taybet bo hindek ciha ku miteweqe nebû zîka Sûdanî seredanê bo biket êk Urdun du Siûdî ew seredanê tû her bo eve bûn bo ragirtina wez'ê yê emnî yê Iraqê pile êk. Ji ez bêjim layê diplomasî ve herekeka baş hatiye kirin. Xaleka dî gereka giring e amaje pê kir raportê bes ez ger raportê giştî nînim ku mewzûê nehêlana Heşda Şe'bî ye. Heşda Şe'bî me vêt me nevêt yasayeka bû derkeftî di Parlemana Iraqê de wate kiyanekê nêvdewletî ye an bêjin nav dewleta Iraqê de kiyanekê qanûnî ye yasayî ye. Nêzîkî 250 000 Kesê tey nav Heşda Şe'bî de eve axiftin ser va axifvanî ne we înema kêşe li ser teqrîben çar heta pênc fesîla ne em bîjin çekdar in ji dervey Heşda Şe'bî heta nike nehatine nav Heşda Şe'bî de evê te wekî dibîjin metirsîdar in ew in zerbê dane Îsraîl ew in tehdîdat dane Amerîka. Rontir bêjî bereya muqawemê. Belê, ew bera miqawemê ji bilî wa pênca taban nêzîkî 10 fesîlê dijî nav Heşda Şe'bî hebûn. Li Sûriyê kar dikirin bo parastina Beşar Esedî. Bes piştî zerba Sûriyê ketî rastî hemî xwe vekêşa. Mane li wêr ew pêncî wekî me gotî derbey Heşda Şe'bî ne, ev taybet Hizbullah e, ketayet Hizbullah in, Nuceba e, Seyîd Şuheda e, Fatimiyûn e, li gel Ensarullah. Ev pênc fesîlê te heta nika neçûne nav Heşda Şe'bî ku tête teqdîr kirin nêzîkî 10,000 Çekdarê tên evê te. Nûke Iraq li berêz Fuad Hisênî çend roj borî de amaje pendê kir ku danûstandinekê li gel wa jî dikin ku ew jî çekî yan berden yan jî bêne di nav Heşda Şe'bî de. Belam ew dibêjin hîç daxwazeke fermî ji hikûmeta Iraqê bo hilweşandinê yan jî komkirina çek di destê artêşê de negihiştiye destê me. Rast e çimkû li gel serê we axiftî. Yanî nuke ew fesîlet me behs kirîn, biryara we destê we danîne. Me vêt me nevêt em hemî agehdarîn ku bijne va fesîlet welaî ser bi Îranê ve ne. Me vêt me nevêt in rastaxû tê te gotin ev axiftina. Wa te axiftin vêt li gel Îranê bête kirin. Belam Îran jî di gel hilweşandina wan nîne, bilekis berovajî daxwaza bihêzbûna we diket. Rast e, ez gel te me Eve çi metirsiya du babetê heyne li vêrê. Êk me merceîya şîîya heye. Merceîya şîî ku ew bû sebebê peydabûna Heşda Şe'bî piştî 2014 ku berêz Sistanî ye û mecmûa li gel ku em bêjin ev merceîyatê şîî ne, ew nûke jî digel hindê nîn ku ev çekdarê te ji derveyê dewletê bin. Ew ji daxwazê dikin ku biçite di nav Heşda Şe'bî de. Bes Îran ber berjewendiya xwe de çawa ber Îranê dest ji Sûriyê berda, em hemî ji zanîn dest ji Sûriyê de berda roja ketina Beşar Esedî, an berî Beşar Esedî ev axiftina he geleka giring e em amaje pê bikin, dîtina min heta Iraq jî. Heta ev fesîlê me behs jî kirîn ke nema agahdar bûn ku Beşar Esed namîntin. Berî gib heftiyekê hêşta fesaîlê çekdarê Sûriyê li Helebê û Hemayê bûn dema wa gotî ev e şenekê navxweyî ye yê Sûriyê em mayê xwe tê nageyîn. Nayêne di nav de. Heta Hizbullah Iraqî ev tesrîhe dan got em naçîne şerî Sûriyê. Me'el ilm wî demî de çekdarê wan nav Sûriyê dabûn. Feyden ew metirsiyê gihişt bo Iraqê. Eger tu dê berdewam bî li ser wî mihwerî dê zerbefte jî kevîtin. Lewma dîtina min Iraq bû bû çi zivirî te ve ka ew metirsiye dê mînît yan ne, Iraq neya berheve biçîte tu wê şerî de. Rast e heta nûke tête hesabkirin berê maqawemê de, rast e hesab tête kirin ku dîsa wela el gel Îranê, bes dema bizanî dê zerbe vî kevîtin dîtina min berê Sûdanî û heta eger milaheze bikeyn Sedr tesrîhatê tu wî dibîştin maya me di Sûriyê naşît em neşin maya xwe di Sûriyê de bikeyn. Heta wekî me gotî fesaîlê diyet Hizbullah ne şiyêne maya xwe tê bikin. Ema ewa dî ew tirsa em çaverê ku berî nûke çekdarê dîsa Heşda Şe'bî va fesaîla zerbe danana qaidêt Amerîkî çaverê bûn ku îtifaqa stratejî li gel Amerîka werê biketin ku Amerîka bête vekêşan 2025ê. Ev dîtina min ev hemî bûne waqiek piştî hatina berêz Trumpî, Donald Trump. Ew hemî dizanin Trump yê hatî bo babetekê dî yê hatî xwe bi hêz bêxîtin ne xwe vekêşîtin. Wate dîtina min Iraq dê beref vê diplomasiyetê çîtin û ev rike berêz Fuad Hisên jî tesrîhatê wî de diyar in heta mewzûê Sûriyê dê peywendî xwe bi hêz ket li gel Sûriyê. Demekî de em zanîn yanî bi dijî Sûriyê bûyne, bi dijî vê çekdarê Sûriyê jî dabûyne. Doktor Samî, metirsiya vê desthilata nû ya Sûriya li ser emn û asayîş û aramiya Iraqê çi ye? Bi tenê metirsiya here mezin ew bû wekî me gotî bûna an bijîn ser ser serbûneka an bijîn nîbûneka DAIŞ'ê ye. Eger careka dî bizivirî te ve ew jî dîsa em bizanîn DAIŞ me vêt me nevêtin hindek destin tê da welê dikin heta Iraq jî wî de 2004 dibikevî te dilebê DAIŞ da. Wate ke nema çekekê diye tê te bikar înan bo tirsandina Iraqê ku eger tu li dîv va berjewendiya neçî an tu li dîv va stratejiyata neçî Dişên DAIŞ'ê careka dî sax keyne ve. Lewma ez bêjim gele metirsî li ser xwedî hikûmeta Sûriyê nîne ku li beramberî Iraqê. Şerek li gel Iraqê nake. Wê nema bûna DAIŞ'ê ye. Baş e, bûna DAIŞ'e ve bi serê xwe. Lê mesela eger hat û dubare hêrişên van mîlîşan bo ser Îsraîlê dest pê kirin. Aya çima tirsiyek ji îdareya nû ya Amerîka ji Donald Trump her wiha Îsraîlê bo ser Iraqê heye bi taybet li ser van grûpan. Kurtî û Kirmancî ez bêjim ew sînaryoya li Libnanê mumkîn e li Iraqê dubare bît? Tesrîha birêz Walters ku Misteşarê Emnî Qewmî yê Amerîkî ye va du roj sê çar rojê di borî de ku Misteşarê Niyê Trumpî ye geleka aşkira ye dibêjtin eger em ji Hûsiya û ji Hizbullah xilas bûyn dê zivirîne ve êne fesaîlên Iraqî. Eger bes biçekî derfet bû me bî dê zivirîne fesaîlên Iraqî. Wate tehdîdeka rastewxwe ye eger ew hingav an pêngavê ta nî bêne havêtin ku çende qaidêt eskeriyêt Emerîkî bêne wekî bêjin lêdan ji layê çekdarêt me yê DAIŞ ve em bêjin Heşda Şe'biyê Iraqî ve çi İsraîl bîtin bi dîtina min yekser zarbe dêv Iraqê kevin. Iraq bêguman li dewletê naden yani ew hizir nekin ku rûxandina rejîmê û nehêlana rejîmê ve înema dê wa çekdara den em diyar e yanî hindek uqubatê rastewxwe beramber hindek kesayetiyê va çekdara dan bêjin serkirdê va çekdara yê hatine sepandin ser wa hindek uqubatê wa hindek uqubatê iqtisadî ihtimala careka dibîne ser Iraq eger Iraq zîka iltizamê pê neket lewma Ew nehêlana rejêma li Iraqê an têkdana rejêma Iraqê ez xwe çaverê nakim. Iraq ya hatî li ser binemayekî esasekî her dîsa Amerîka û wê tehalifê ev Iraqê ava kirî ku hindek binemayê dibû danayîn. Rast e em wekû Iraqî jî netrazî ne. Yani eger gendelî ye, eger hindek sepandina hindek hukmî ye, hindek hizbê çekdar Iraqê me vêt me nevît rast e qat û rîbatê li berin bes pişta wa bi çekdara xweş e. Ew hukmê li Iraqê dikin bes waqe hal ew li pêş çavê me hilbijardinê têne kirin. Çi hêzek heye vê Iraqa bê serûber rêk bêxîtin bikete Iraqek ji bo hemû Iraqiyan pêkhate ol û neteweyên cuda? Ev dîtina min her navxweya Iraqî ye, vêt hizbên Iraqî pêk bikin careka dî Iraqeka nûî ava kene ve ya bi hêz bîtin, carê navxweya xwe bi hêz bêxin, çimku berjewendiya kesê danîne Iraq bi hêz bikevîtin. Ne dirasêt me, ne cîranêt me, ne Îran. Ya hez ketin Iraqê pês kevîtin. Çunke eger pês ket mena bin deselatê Îranê ête derê. Ne Tirkiya pê xweş e ku Iraqê pês kevîtin wî demî de Iraq berîkê deselatek hebû ev rike Tirkiya wî deselatê birêve dibetin ku heta heke bêjin nesîhet û tewsiyatê NATOyê cêbecê diketin menteqê de li gel dewletê heta et erebî jî ev rike got xwe dene Tirkî pitirî jî got xwe dene Iraqê. Eger Iraqê bi hêz keft mena wê dê rolekê geleke mezin li menteqê hebît. Lewma Tirkî jî pê xweş nîne. Ne dewletê erebî pê dixweşin ku Iraqê bi hêz kevît. Wate dewrûberê me eslan kesî nevêtin Iraqê bi hêz kevîtin. Mal wêrê navxweya Iraqê erê wa divê berhevin Iraqeka bi hêz ava ken. Mixabinî ez bêjim ewa jî hez nakin. Yani em xwe Iraqî jî ne wekû cemawer. Cemawer hemî hez kir. Bes hêzên ev rike hukimraniyê li Iraqê dikin, eb wê gendeliyê mirtahin, eb wê çekdariyê ku me got hêzê çekdarî mirtahin, heta Heşda Şe'bî wekî me gotî 250 hezar heta 300 hezar kesa tu eb yasa eb çek bêxî ne tiştekê sanehî ye. Bes her bo parastina hizbê xwe bo berê hemî tişta. Rast e bo parastina DAIŞ'ê bûdceya Iraqê ji bo mûçeyê van kesan diçîtin. Iraqeke lawaz te gotî di berjewendiya welatên cîran de ye, lê xelkê wê bacê qurbaniyê didet. Ew reftara Iraq digel Herêma Kurdistanê diket, em miletê Kurd li ser axa Başûrê Kurdistanê bacê dideyn. Aya kes heye stopê bi vê bêserûberiyê biketin? Kes heye Iraqê neçar ket pabendî destûr û yasa û rêkeftina bît? Ev mixabinî ve ez bêjim ne, rastewxwe nîne, bes Hikûmeta Herêma Kurdistanê ez şên bêjim. Min gazindek her li vêrê Kurdistan 24 carekê kiribû. Dîtina min siyaseta beramberî Îranê me vêt me min evêtin. Îran ji bilî mihwerê muqawemê ye. Îran dijî Kurdistanê ye. Ez rîp rîp bêjim. Dijî vê qewareyek û qewarê herêma Kurdistanê. Bes em neçarên lazim e destê me digel Îranê de bît. Ne ku berjewendiyê Îranê peyda kin. Siyaset fenna berjewendiya, hunerê berjewendiyê ye. Ev rike berjewendiyê me dixwazîtin ku em peywendiyê xwe li gel Îranê heta hedekê xweş bikin bo çi da li gel Bexda xweş bin. Mişkîle biryara Bexda ya di lepê Îranê de. Dema peywendiyê Herêma Kurdistanê pîçekê li gel Îranê xweş bûyîne ev rike em çi top û qesfa li ser Hevlêrê nabînîn. Berî salekê şinoke me dît çi bi serê Hevlêrê dihate kirin. Wate ev rike ne siyaseta Herêma Kurdistanê, hikûmeta Herêma Kurdistanê bi dîtina min geleka roj û yanî rûn e û aşkira ye. Hem berjewendiyê Herêma Kurdistanê diparêzin, hem peywendiyê xwe diplomasî li gel Îranê, li gel Tirkî, li gel heta Sûriyê. Berêz serokê hikûmetê li Sûriyê jî yan bêjîn Davos jî li gel nûênerê bêjîn Sûriyê li gel rînştê xarê. Bila wezîr bît astê wezîrî bes muhîm gel rînştê xarê. Wate ev siyaseta nûke hikûmeta Herêma Kurdistanê sep bêjîn encam detin dîtina min bi mesleheta ber Kurdistanê de. Bi kurtî ez vê bêjim. Û heta bibore vê timam kem berêz beşdarbûna berêz serokê Herêma Kurdistanê daniştina du mahîkê de li Bexda me hemiya behsî hindê dikir mewzûê mûçe ye. Bo mûçeyê neçûbû wêrê. Gele cara bo mûçeyê çû wêrê. Bes vê carê bo mewzûê emna menteqê ye. Emna Sûriyê ye, emna Iraqê ye. Lewma ez bêjim ev siyaseta nûke tê tevkarîna diwelîket hindek berjewendiyê me bêne parastin. Emma em dêj stema Bexda xilas bîn, dîtina min ne afsane heye. Em ji sîstema Bexda xilas nabîn ji ber ku Îran biryarê li Iraqê de bi kurtî û muxtasarî aya helwêsta îdareya Trump digel Îranê dê çi bît. Hindek şirove hene dibêjin di serdema ev care ya Trump Îran namînît. Tîrtirîn pêşniyar e dîtina min. Trump ne berheve bêtin çi şera biket. Heker berdewamiyekê bide te tiştekî bi tenê ew uqubatê iqtisadî ne berdewam bête li gel Îranê. Bes em ji bîr nekin Îranê ji derseka mezin wergirt. Mihwerê wê muqawemê şikest gelek menteqa şikest wek ameje pê kirin el Hizbullah li Sûriyê nema. Wate Îran ez bêjim dê zivirî te ve axiftineka Larîcanî ku berî nûke gotiye ya berdewam e Îran dibêjtin, dibêjtin ez ê berhevim, em ê berhevîn, tefawudê, danûstandinê li gel şeytanî bikîn eger cehnemê jî dabîtin. Wate ne bes li Tehranê heke ew biçine dev şeytanî jî û şeytan defa Emrîka ye. Yê berheve wa danûstandina biket bes bo parastina rijêma xwe ya Îranî. Lewma ez bar nakim va çar sala da çi bi serê sistema Îranî bi giştî bête kirin û îne uqubatê berdewam dê li serê nekin. Gelek spas Doktor Samî Etrûşî endamê berê Perlemanê Iraqê tu her hebî bi xêratî ser çav. Ser çav.